Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We careke din em pêşberî we ne. Di vê xeleka xwe de em ê li gundê Patirzanê bigerin. Gundê Patirzanê yê girêdayî bajarê Çilaxa ye. Em ê pirs û xelatê xwe bi wan re parve bikin. Lê belê berî ku em pirsa xwe nas bikin û gera xwe dest pê bikin, em pirtûka xwe nas bikin. Romana Neviya Eştar bi pênûsa nivîskara Kurd Ronak Murad hatiye nivîsandin. Bi hestekî pak û bedewiyeke mezin peyv û hevokên wê hatine hûnandin. Lewre di xwendina vê romanê de mirov xweşiya wê heyz dike. Roman çîroka gerîlaya Kurd Rêvan e. Rêvana ku keça Kobanê ye, li ser çiyayên Kurdistanê bi birîndarî ji nava rê hevalên xwe vediqete. Bi biryardayîneke mezin û bi hêviyên geş li ber xwe dide. Du xwestekên wê hene, yek jê bigihêje rê hevalên xwe û ya din jî Rêber Apo bibîne. Piştî heşt mehan ji veqetînê, Rêvan digihêje rê hevalên xwe yên gerîla, lê hesretiya dîtina Rêber Apo di dilê wê de dimîne. Di vegotina raman û bûyerên romanê de behsa qehremanî û lehengiya jina Kurd di kesayeta Rêvan de tê kirin. Her wiha bi riya hin kesayetên din ên romanê, mijarên mîna şoreşgirtî û welatparêziya PKK'ê ji me re diyar dike. Ji xwe mijara xiyanetê û berxwedana li hemberî vê xiyanetê jî di nava rûpelên romanê de bi riya hin kesayetan diyar dike. Bi kurtayî mirov dikare romanê mîna kurtejiyana gerîla û lehengiya jinê di nava refên PKK'ê de bidê nasîn. Roman ji weşanên dibistana Şîlan Baqî ya wêjeyî ye, çar caran hatiye çapkirin. Çapa yekem di gulana 2008an de li çapxaneya Ronahî, Çapa duyem di çileya 2013 de li çapxaneya Roj, çapa sêyem di adara 2015 de li çapxaneya Sîmav, çapa çarem jî di adara 2020 de li çapxaneya Şehîd Herekol hatiye çapkirin. Belê, me niha pirtûka xwe nas kir, em ê niha pirsa xwe jî nas bikin. Pirsa me ev e, Pirtûka pîroz ya ola Zerdeştiyê navê wî çi ye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava gundê Patirzanê bibin, em ê gundiyan bibînin, rewşa wan bipirsin, pirs û xelatê xwe jî bi wan re parve bikin. Em niha bi herê xwe bidin gundê Patirzanê. Merheba. Ahlan ser çavan û sahlan. Çawa yî? Sax be ser serê min. Çawa ne baş in? Wela em jê baş in. Em pêşî te nas bikin. Ez Seyid Hesen im, serokê komîna Batirsanê. Tê serokê komînê yî. Ka em bimeşin û hinkî ji me behsa gundê xwe bike. Yanî ji min behsa gundê Batirzanê bike, çi lê heye, ji kengî ve heye, kevn bûne, ji kengî ve heye, kesayet kî hebûn. Xwedê Batirzan gundekî kevn e, gelekî kevn e û yanî gelekî gund kevn e û darê wê he bi darê xwe ve, bi ava xwe ve, bi qewmê, bi însanê xwe ve, bi her tiştî ve marûf e Batirzan. Ew gund Batirzan gundê Sêd Resûl e, Sêd Resûl ava kiriye. Ew marûf e meselen ji Sêd Resûl marûf e Batirzan. Û miletê Batirzanê hemû jî şîmeta me gund hene meselen hemû nahiya ve di ehlî eza ve bi aliyê hemû tiştî ve şîmeta Batirzanê heye gelekî vin pevre mitefiqên û gund gelekî xweş e. Kevnbûna gund heyanî çiqasî tê teqrîben yanî? Gundê gelekî kevn e. Ez bi xwe nizanim yanî bidime te gelekî gund kevn e. Tu ji berê ve di gundê? A, ji berê ve em gunde ne, em di gund de çêbûne û em di gund de berê ve em gunde ne. Dê di vê derê de di gund de wilo kesayet nî wilo navdar hebû meselen te hîç caran jê meselen gundên hene wilo kesayet nî wilo bi nav û deng jê derdikevin. Ji xeyrî meselen Seyid Resûl got te behs kirî. Ev meselen Seyid Şêx Mûsa bû, Seyid Cehfer hebû bi va tê naskirin. Va Tirzan gelekî ya bi vana piştî Seyid Resûl e bi va tê navkirin. Ev yê gotî gund digirtin di stê wa ev tê de xuya bûn gelekî. Û di rewşa nû de niha di vê demê de gund çawa ye, rewşa wê çawa ye? Xwedê gund niha lê niha jî rewşa gund xweş e û elhemdullah baş e û miletê gund gelekî em pevre qencîn û. Em niha werin pirsekê ji te bikin. Niha ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku bersiva rast dizanê em xelatekê didin wan. Tu jêr hezir î? Jêr hezir im ahlen û sehlen. Ê temam. Pirsa me ev e. Pirtûka pîroz ya ola Zerdeştî navê wê çi ye? Navê wê na Evista ye. Evista? Evista ye. Tu jê bawer î? Ez jê bawer im. Ez bersiva bidim te yan hewce nakî? Na na ez dibêjim heqîqet e ev. Em bawer dikim ew e. Ew e. Yanî tu çi ser ola Zerdeştî tu çi zanî bi giştî? Xwedê ola Zerdeştî oleka gelekî kevn e. Fêm kir? Ji tarîxeke gelekî kevn e û oleka rast e û em hemû jê bawer in. Fêm kir? Em jê muqne in û em jê bawer in. Yanî oleka rast e ev jî. Lê ema em heqîqetê dibêjin ji ber. Yanî ha hûn jî weke olê wê dibînin ne? Em weke vaqa olê dîma nake dibînin û oleka heqîqî û rast e em jê muqne in. Ha. Û tu dibê bersiva te Avesta ye? Ha Avesta ye. Temam jê bawer î. Em firsata nedin te. Na em jê bawer im. Ê temam heke rast be em ê xelatekê bidin te. Heke rast e dibêjim û înşallah ew e jî. Ê temam baş e. Em jî spasiya te dikin û em xwe xweş bûn me hûn dîtin. Saet xweş. Spas dikin. Ser çavan sehlen. Gelekî bi xêr û selamet ser çavan. Malê. Merhaba ji te re. Çi kam te bibîne. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Ka were em te nas bikin. Fuada kurê Ebdua Ebdê Ûsê. Xelkê gund in? A. Te ji berê ve ku xelkê gund î? A. Ji me kî behsa gundê xwe bike. Em hatin li cih de em hatin derbasî cem te bûn me got kam em te bibînin. Çava hatin gundê me walla Ji berê de ev şixulê me weke gotî bi cuht bûn. Piştî cuhta re bûne traktor û elhemdulillah Xwedê Teala qedê. Tu niha çi karî dikî? Xwedê çi karî dikin em xwedê tu şer ne bî dora 20 mehekî me hem bavê ne û rehmet lê bavê te. Tu şivantiyê dikî? Xwedê em ber na. Karê te şivantiyê çawa ye? Xweş e? Xwedê elhemdulillah Xwedê Teala qedê nî. Tu tu ev kar xweş e yan karekî dî meselen tu bêjî derkevin ava bajêr? Karekî dî jî hebane xweştir bû ji me re Xwedê nema meîşet dibî ber. Yanî wek karê şivantiyê çi xweşiya wê çi heye? Xwedê xweşiya wê nake ku weke gotî niha vê kêlkê me ji me re nexweş e, vê kêlkê esarê dexlê gelekî biha ne ji me re. Ha. Ê baş e. Ka em pirsekê ji te bikin nexwe. Erê. Ê pirse ji xwe em pirsekê dikin ê ku dizanîm xelatekê jî didin wan a. Pirsa me ev e. Pirtûka pîroz, kitêba pîroz ya Zerdeşt navê wî çi ye? Zehmet bû ne? Bêjin. Ez ser hinkî hesan bikim. Em wekî zarok zanin û kewer warîn. Wekî zarok. Gerek tu zanî bê. Ka em werin. Kam kam te jî nas bikin ka wer. Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Warîn. Warîn? Te çi dibistanî? Ya. Refa çenda yî? Heşt. Heşt. Ê te tişkî ser Zerdeşt nas dikî? Zerdeşt? E. A. Ê navê pirtûka yî çi ye? Zerdeşt ya çand. Ser çande heye. Di pirtûka çandê de heye. Pirtûkek wî pîroz heye, kitêbek wî pîroz heye. Navê wî çi ye? Pîroz. Ka em ê em ê çar bersiva bidin. Tamam. Hûn her du jî hilbijêrin. Tamam. Em ê kî ji we ser keve em ê pirtûkê bidin we. Tamam. Erê ya destpêkê Zebûr, ya diduwa Celwe, ya sisiya Avesta, ya çara Meshefa Reş. Kîjan ji we ye? Ka tu dibê çi? Meshefa reş. Te meshefa reş? Belkî şaş bî. Heta tu fikir. Hinkî fikra me cem bavê te. Dibêje wellahî. Dibê kîjan î ava ça? Me got Zebûr, Celwe, Avesta, Meshefa reş. Ez dibêjim wekî gotî ku ya pirtûka ya setî bijîya ji ber ya derdê Serdeşt e. Ya Zerdeşt, pirtûka pîroz ya Zerdeşt. Dibêjim wekî ya reş pê dibêjim meselen. Bê meshefa reş. Tu wê dibêjî. Kam warin? Em her cem warin çi dibêjî? Evrest. Evrest. Avesta? Evest. Ê ê ev tişt dê meshefa reş. Belkî ya te serkevî tu nizanî. Ya min Evest. Ya te Avesta ya meshefa reş. Tamam ya kî ji we rast bê em ê xelatekê bidin we. Ji xwe şaş bê em ê xatirê xwe ji we bixwazin em ê herin. Tamam. Ê de baş e. Destê we sax bî. Spasiya we dikim. Ser çav. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê te ye. Em derbasî cem we bibin. Kam derbasî cem we bibin. Çaxê we bixêr. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Çi halê we ye? Halê we çi ye? Hûn baş in? Kam cem we rûnin? Wey tu sax bê. Kam kam em cem we rûnin? Hey, keleka we Hûn çawa ne? Hûn baş in? Çi halê we kerem? Hûn jî rûnin kam ê. Hûn çawa ser çavê hûn çawa ne? Kam em kî em kî ji we pêşî em te nas bikin. Hadi ka xwe bi te nas kir navê te. Navê min Şewafa ye, Şewafa Şêx Mûsa. Tu ji gundê Patirzanî tî? Gundê Patirzanê me. Ê ê serçave. Ka dê te jî nas bikin? Ma navê min Necah ye. Tu jî ji Patirzanî? Ez ji Patirzanî me. Ez ji ya mala Resûl im. Tu ji ya mala Resûlî. Serçave. Em te jî nas bikin yabo. Ehlen û sehlen serçava. Navê min jî Fêsel Şêx Mûs Seyid Resûl ji gundê Patirzanî. Serçava. Serçava. Ka em borin çend te yanî. Tu zû de te di gund e? Na wela ez ne li vir im. Tu ne ji gundî? Ez abrê me. Tu mêvandarî hatî vê derê. Ê baş e em jî hatin mêvandarî cem te. Sax bê Rebbî. Xwedê emrê we dirêj kê. Gundê te abrê ku derê? Erê wela gundê me Batirzane ya me ne ba gundê ba ne bavê min e. Gundê me ne bavê te ye. Erê bi Xwedê û em ji keçika wî ne û em li abrê bê mana li wê dê em zewicî ne û Saxiya we divê û hûn tevde baş bin. Gundê Abrê li ku derê ye? Abrê va li cem Çelaxa ye. Cem Çelaxa ye. Tê zû de li wê derê? Erê bi Xwedê nêzîkê sih salî jî heye. Ew gund xweş yan ew gund? Wallah ew gundê mala bavê min xweştir e. Ê mala bavê min e. Erê helbet mala bavê min xweştir e. Xwedê. Ê daha Ka hinkî tê ji me behsa vî gundî bike yan tê behsa na behsa vî gundî bike ji me re. Zarok zaroktî de tu li vê derê bûyî û Xwedê ez nizanim bes qurban û va suala ji min neke. Ê ma xwedê tu çûçik bi me nayê bîra te. Belê wela tê bîra min ez fehê dikim bêjim. Tu fehê dikî bêjim. Ka em em werin cem te ka. Em ê kursî xwe bînin cem te em ê werin. Tu ji me re hinkî behsa gund bike. Cê xwe bin cê xwe bin em ê werin. Ê ka hinkî ji me re behsa gund bike tê. Xwedê bira ev gundê me ez dibêjinê de Batirzan. Batirzan marûf e di mintiqê temamî de. Gundê me la Sêd Resûl e. Em hemû aîletek in. Em kuramê hevdû ne, em birayê hevdû ne. Yanî kes xerîb nav me de nîne. Û bi Xwedê gundê me gundekî gelekî qedîm e û nisba gundê me jî gelekî mezin bû. Yanî nivûsa vî gundî gelekî mezin e bes gelek ji gund çûne malê xwe birine bajara û li vî gundî cihê zerîetê ye. Û cihê dara bû, darê me berê pir bûn, zehf bûn. Fêkiyê me zehf bû. Bêje niha weke gotî hinekî ji temayiya dinyayê me ew darê xwe hemû me birîna, me kirine cihê genima ma, genima Wanê û ava me û kehniyê me hene û gund hemû pev re tifaq in, em kuramê hevdû ne û birayê hevdû ne û tu meşaklê gund nînin û û weke gotî yanî gundekî gelekî gelekî xweş e, gundekî gelekî xweş e û alem tê li vê dê weke gotî tê siyaha ji xwe re li vê dê û bihar e. Û heywanat tê de hene meselen pazal yê bi çêleka xwe dike pas xwe dike û yanî dibêjî çi ev gund gundekî gelekî xweş e gelekî raqî. Di di gund de keskî xerîb hatiye ketiye de meselen va salê dawiyê? Na na ti kesî xerîb di gund de nîne. Yanî heme xelkê wî kevn nefsa wan e. Em hemû xelkê kevn yê ku di vir de çêbûne û di vir de mezin bûne çûçkaya xwe mezin bûne heta niha ti kesî nû nehatiye gund cem e. Na. Em hemû hev in yanî em yek hev in hemû birayê hev in û kur amê hevdû ne yanî kes xerîb na me din ne gundê me teqrîbê bêje bê bê heftê mal heye teqrîben em hemû hevdû ne em birayê hev in û û em mirovê hevdû kur amê hevdû em yanî xerîb na me de nîn. Ê baş e. Em kadê em çend pirsa ji te jî bikin manem nehatin cem te. Ka tu jî ji gundî ne? Xwedê ez ji abrê me. Tu jî abrê me bi hev re hatine. Ez ji abrê me bes ez li vê dibimêrim. Ew ji wir çûye Abrê û ji Her du berdêliya hev. Her du berdêliya hev in. Erê wala. Wilo bêje. Her du berdêliya hev. Ey baş e. Te gundê Abrê xweş e cem te? Xwedê Abrê jî xweş e û ev der jî xweş e. Kura emê min in. Kîjan ji wan xweş e? Yekî ji wan bêje. Wala ev der jî xweş e û ew der jî xweş e. Ev jî gundê min e û ew der jî gundê min e. Ew dibêje dibê gundê mala bavê min xweştir e. Na wala her du xweş e. Ne te demokratî. Ew jî yê min e. Ê baş e. Ka em ê te pirsekê bikin. Em werin cem kî jî we pirs bikin em ê werin cem te. Em werin cem te. Pirsa me ev e. Ji xwe niha em pirsekê dikin ê ku bersivê dizanin û xelatekî jî didin wan. Erê. Pirsa me ev e. Pirtûka pîroz ya ola Zerdeşt navê wî çi ye? Navê wî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Kitêb na? Kitêba pîroz. Zerd çi? Ez ez hinkî ser nivîsî bikim. Ka bêje. Em bijmêrin. Ka bijmêre? Bijmêre. Ez çar bersiva bidim te? Yekê ji wan bêje. Tamam. Te ya yekê Zebûr, ya diduwa Celwe, ya sisiya Avesta, ya çara Meshefa Reş. Avesta. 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 Bi kê ke dibe? Avesta. Ew bi xwe. Avesta. Belkî şaş bê. Na, Avesta. Ew bi xwe ye. Ew bi xwe ye. Ey tamam. Em ê ser wê bibînin. Me got rast be vê xelatê bidin. Şaş bê jî, şaş bê jî welah divêt xelatê bidin. Bila ser her du canan. Ser ya xwe. Avesta ye bira, ser ya xwe me. Ha. Ey tamam. Baş, spasiya te dikin. Sê te sax bê. Ser çavê min. Merheba. Qewet bê ji were. Çawa ne baş in. Kam silavê li we bikin. Qewet bê ji were. Qewet bê ji were. Merheba ji te re. Qewet bê ji were. Çawa ne? Kam werin cem te pêşîn te nas bikin. Ehlen wesehla. Ser çav. Nav te bi xêr. Mihemed Emîn Sebrî Hesen. Tu ji xelkê gundî? Ez xelkê gund im. Tu ji kevin ve gundî ye? Wallah em ji kevin ve gund im. Emrê min li vê ewil ez zaroktiya xwe vir im. Ev traktör ya te ye yan? Na ya ya wî camîr ya kuramê min e. Ê hûn hatine alî wî çi dikin? A em alî dikin. Ê baş e bijî ji we re. Kam werin kam werin cem xalê min êdî. Kam werin. Em xwe ne ehlî birin. Ne xelkê birin? No. Ji ku derî? Maşoqê ne. Ji Maşoqê. Xêret hatî vê derê. Wallah em hatine alî vî camîrî dikin. A hûn jî hawarayî ve hatine. Tu xwediyê terektorî. Ka wer cem me ka wer em em te jî nas bikin. Em ez çi bela terektora te merheba ji te re pêşî. Serçava. Ehla wesehla. Em te nas bikin. Mûsa Hacî Hesen. Tu ji tu ji xelkê gundî. Ez ji a yê gundî yê Patirzanî me. Terektora te çi bela wî qey? Xwedê min got zê ez ê xwe me hidrolîk. Ha tê bikê hidrolîk yanî. Eywa yanî dixwazî bêhtir pêşketî bikê. Hinekî ajotina wî nake direksiyonê nake lo mora xweştir bê weke tombêlê me çêkin bê tifaqa. Bijî ji te re. Tu li serê kar dikî? A elhamdulillah ser kar dikim. Di karê wê çawa ye xweş e? Xwedê tu bike hinekî nav kevira hinekî zehmetî heye. Vêca me got me xwe hidrolîk kiribe hinekî ji me re xweş bê sehlayî bê. Ê baş e. Ka wê kî ji we ji xwe tu ne ji gundiyê te tê hinkî ji me behsa gund bikê tê. Xwedê ka me em werin vî alî te ka em werin vî alî te. Em hinekî ji me behsa gund bike. Bi giştî gundê we kî lê heye, ji kengî ve heye? Xwedê gundê ma yan ji emrê min ve zanim gund heye. Emrê te çiqas e? Emrê min teqrîben 53 sal. Tu di gund de çêbûyî? A, zarokê gund im. Ka ez behsa zaroktiya xwe gund bikim. Niha em zarokê gund ên ha jî dibînin û behsa zaroktiya kevin jî bike ka çi bû. Xwedê zaroktiya kevin heyata ma li cem ma av heye û dar hene û zarok bûn em ji xwe re leyîstin me ji xwe re ev erebok çêdikirin me ji xwe re dibe ê herî çêdikirin wî wextê niha gava dî me behs kirin hinekî zaroktiya me bû derbas dibûn ji xwe re dileyîstin û tu wê tu wê me hene darê me û Şînkayê me Zarokê ya berê xweştir bû ne? Em ji xwe re çûna tayîrk meyîrka me dikuştin û me ew dikirin. Na zarokê niha hemil li ser va telefona ne û înterneta ne. Telefon nebû nê hingî telefon nebû şixulê me lîstika me bû hema tiştê ku me ji xwe re çêdikin xwe dest me çêdikirin em lîstin pê. Ê ka em pirsekê bikin ne xwe. Niha bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku zanîm xelatekê jî didin wan e. Em ê pirs bikin kî ji we zanîbê tu jî û her du camêrê li cem me jî kî zanîbê me xelatê bidin. Camêrî wela. Pirsa me ev e. Di pirtûka pîroz ya Zerdeşt, ewla Zerdeştê navê çi bû? Pîroka Kitêba wê yî pîroz. Zerdeşt. Xwedê ez nizanim vana tiştê wilo dîrokî. Tê nayê bîra te? Nayê bîra min na. Ka em bên ji te ji te bipirsin. Navê na çi bû? Navê kitêba pîroz ya Zerdeşt navê çi ye? Xwedê ez jî nizanim. Ev ev hinekî se. Hinekî zehmet e, ne? Hinekî ser me ve nehatiye. Ê tamam ez hinkî hêsan bikim ji we re. Em ê çar bersiva bidin we û ya rastî ji me re hilbijêrin. Kîjan ji wan a ya rast e? Dibê. Ya destpêkê me got Zebûr, ya diduwa Celwe, ya sisiya Avesta, ya çara Mishefa Reş. Mishefa Reş. Mishefa Reş. Tu jê bawer î? Ez bi bawer im. Yanî firsetekê bidin te tu biguherî? Na ev kêfa xwe yî. Na firsetekê jî firseta dawî din te ji xwe pê fikre belkî ne ew bê. Walla ez pê nafikirim bijîm ew a. Tu dibê ew e. Li gor malûmatê xwe ez hanim. Yanî gorî malûmatê te gorî şansê te jî tu dibê ew e. A. Ê tu şansê xwe şansê te lê ket ev xelatekê bidin te lê neket jî ji xwe me me hevdû nas kir. Saet xweş. Ya te xweş dika merin cem hevalê te. Ha dubare ka. Em ê ji ser dubare bikin wana. Me got Zebûr, Celwe, Avesta, Meshefa Reş. Hevalê te got ku Meshefa Reş. Ka tu çi dibêjî? Te got çi? Ka navê dîsa bijîm. Ez dîsa vegerîm. Zebûr, Celwe, Avesta, Meshefa Reş. Avesta, dibêjim Avesta. Tu jî dibêjî Avesta? A, dibêjim Avesta. Tu jê bawer î? Xwedê, li gorî çiya min dibêjim Avesta ye dibêjim. Tu jî gorî şansê xwe diçî. Li gorî ya dibêjim Avesta ye. Ka me ka şansê te ya şansê û belkî ne şansê we her duya bî jî. Wala min zanî te dîrokeke kevn e nekî tu bikî nekî nekî ya zehmet e. Ka em em pênc te jî bipirsim. Mane tu jî heyî mane wile ye. Erê. Na na ka wir cem e ka wir bere. Em vê em vê pirsê bikin ha em ne ji bo gund dibêjin em vê pirsê dikin. Pirsa me belkî te deng kir. Me got kitêba pîroz ya Zerdeşt navê wî çi ye? Me çar xeyar jî dan. Me got Zebûr, Celwe, Avesta û Meshefa Reş. Hevalê me got Meshefa Reş ew jî dibêje Avesta û tu dibê çi? Ez dibê Zebûr. Tu dibê Zebûr tu jî. Aha. Ê û bo şaş bê. Şaş bê. Em wilo fêm dikin. Berê berê te ne ji gundî û şaş bê jî Xwedê te xwar. Ey tamam baş e. Em nerin ya kî ji we rast bê em ê xelatekê bidin we û destê we sax bê û qewet bê ji we re. Wey saeta we xweş. Belê Xalê Hesen, ev bersiva te rast bû Avesta ye ji xwe tu çê bawer bû jî. Bi xelata me jî ev pirtûk e, em vê didin te, pîroz bê li te û em spasiya te jî dikin. Spasiya te dikim ser çava hatin bi xêr û selamet. Oxira we. Xatirê we niha em kêfxweş bûm hatin gundê we. Bi xatirê we. Tu li ser ya xwe yî û rast e û me jî soz te da em xelatê bidin te. Avesta ya rast e, em vê jî didin te, ev jî pirtûka ev jî pirtûk e yanî xelata me ye û em te pîroz dikin. Û ez memnûn im ji we û ehle û sehlen û ser çava hatin gelekî bi xêr û selamet. Û em gelek ji we memnûn in. Wey tu sax bê. Min ez naxwe dixwazin û bi xatirê we û min xêr xweş. Wey tu sax bê tu her hebê. Na tu sax bê tu her hebê bi xatirê we. Wey tu sax bê. Warîn ya te rast e. Avesta bersiva rast e. Meshefa reş ya Îzdiya ye ne ya Zerdeşt e. Erê. Erê ji bo wê tu şaş bûye. Tamam em ê xelatê bidin Warîn ji ber ew me ser ketiye. Ev jî xelata te ye pîroz bê li te û destê we sax bê saeta we xweş û bi xatirê we. Bi xatirê we. Warîn pîroz bê. Xatirê we selam. Ji xwe her yekê ji we bersivek da. Bersiva rast Avesta ye. Evalê me serket hûn her du jî hûn yanî ya ya we şaş bû. Ji xwe gorî we agahiyek girt yanî em jî em xelata xwe din te, te pîroz bê û dîsa qewet bê ji we re û niha bi xatirê we. Em biz naxwe dixwazin bi xatirê we. Ola Zerdeştî ji beriya zayînê di sedsala şeşan de heye ango beriya Îslamê bi hezar salî. Pêxemberê wê Zerdeşt e, her wiha navê pirtûka wê ya pîroz jî Avesta ye. Ola Zerdeştî ola fermî ya Med û Farisan bû. Gelek olên ku bi dû wê de jî hatine pê bandor bûne. Di felsefeya Zerdeşt de. Çar bingehên xwezayê hene ku jiyan jê ava bûne, av, ba, agir û ax. Her wiha Zerdeşt vê jî dibêje di felsefeya xwe de, Baş bihizire, baş biaxife û baş bixebite. Weko me gotî, gelek olên ku bi dûv de hatine, pê bandor bûne. Heya niha jî civaka me ya kurdî di gelek rêwresmên me de rêwresmên Zerdeştiyê hebûn. Ev ol ji bo me felsefeyeke exlaqî, xwezayî û ekolojî ye. Dema ku em bixwazibin li jiyaneke rasterast bigerin, pêwîst e em bendên Avestayê pêk bînin. Avestaya ku pirtûka fermî ango pirtûka pîroz ya ola Zerdeşt bû, ji 21 beşan pêk tê, her wiha 1000 bend tê de hene. Di vê xeleka xwe de me bal avête ser ola Zerdeştî û pirtûka wê ya pîroz Avesta. Bi pirsa navê pirtûka pîroz ya ola Zerdeştiyê çi ye, em derbasî gundê Patirzanê bûn, me xelkên wê dîtin, me pirs û xelatê xwe bi wan re parve kir. Em li vir digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.